Temaşevanan hêja malûm e erdnîgariyeke wisa de em dijîn ku yanî her tiştê herema me bi nav û deng e. Çiya bi nav û deng in, ava me bi nav û deng e, heriya me bi nav û deng e, xwarinên me, vexwarinên me. Yanî coğrafyayeke wisa de ne em hem dewlemendiya xwezayê siruştê hem jî dewlemendiya tiştên dîrokî, tiştên kevn. Bêguman dema ku meriv behsa herêmê dike, hinek bajar dertêne pêş. Yek ji wan bajaran jî Batman e. Ê tabî Batman erdnîgariyeke mezin de ye. Li nav Batmanê jî navçeyên wan hene. Navçeyeke şîrîn, navçeyeke delal, navçeyeke xweşik îro em ê li vê derê xeber bidin. Li stûdyoya me jî wek bêjin di me Her wiha Sasonê xemilande. Em ê behsa Sasonê bikin. Çi yê Sasonê nav û deng e? Kesekî were Sasonê ew ê çi bivîne? Îro em ê behsa xisûsî, hûrgiliyên Sasonê bikin. Di mêvanê min ji Sasonê hatin. Tabi dema ku mere behsa Sasonê dike xweziya ez jî bi erebî zanibûma, me yekî ereb jî li vê derê me bikirina mêvan, me me behs kirina. Ji ber ku li Sasona me, Sasona me û delal ku bi zimanên wisa Zêde zêde li wê der tê xeberdanê, tirkî heye, kurdî heye, erebî heye, berê ermenî jî hebûn bêguman li wê derkê. Lê niha wek bêjin di nava biratiyê de li wê derê dijîn. Em ê behsa Sasonê bikin bi her awayî heta ku ji destê me hebe. Kesên ku li ser ekrana TRT Kurdiyê li me temaşe dikin, gelo fikrê we, ramanê we, pirseka we jî heye gelo di derbarê Sasonê de? Kesek Fikrê xwe, ramanê xwe gotiye ku gelo ez jê zê berê xwe bidim Sasonê. Ka li Sasonê çi heye? Tiştê ku meraq dikin li ser ya Facebookê, Twitterê, Instagramê, xeta me ya WhatsAppê û dikarin mesajê xwe bişînin. Di mêvanê min li stûdyoya min e min gotibû. Mêvanê min yekemîn Muhsîne Bozkurt e, midûrê Çatoma ya Sasonê ye. Tu bi xêr hatî. Ser çava re hatî. Xwedê ji te jî razî be. Tabî temaşevanê ji evan tiştê ku hûn li ser maseya me dibînin. Yanî evana te bi destê xanimên yên Sasorê derketine. Hinek kurs bi aweya wek bêjin debara malê dike, hinek kursî ji bo tenduristiyê sihetê baş in. Hûn ê bêjin çawa em ê bas bikin. Ti serçava re ser seraratî dubare dengbêjek li stûdya me ye. Dengbêjekî wisa bêdeng. Lê ana gavek hatine ew dengê xwe bilind bike. Dengbêj Hesan Çelîk. Tu bi xêr hatî keke Hesan. Xwedê pêxember ji te razî be. Tu çawan î tu baş î? Wele canê te sax be rehmet dê bavê te be. Xwedê ji te razî be keke Hesen bi mont hat. Min got heyra montê xwe ji xwe ke got na heyra wisa xweştir e. Min got ez ê bela xwe li montê te xim got lêxe. Tu ne nexweş î tu baş î sihet sihet î înşallah. Şikir ji Xwedê re. Tu ji nava Sasonê bi xwe yî? Ji gundê wê me. Ji gundê wê. Belê. Kîja gund e navê navê gundê te? Navê wê Te got hêstir? Bi bi ne bi kurmancî hêştêr û bi tirkî jî Qoçqaya Köyü. Qoçqaya Köyü. He Qoçqaya Köyü. Sason Batman. Yanî hêştirê de ew gundê hêştir berê hêştir hebûne li gund? Yanî hê jî hene? Nav ji kur tê? Ê wela navê wî navê wî yanî bi bi kurmancî ya me dêmekî hêştêr danîne. Îca ji wê wê de kêxanî heye, ji wê wê de sînor heye, ji wê wê de hopêr heye, cidornî heye, hosnêr heye, xilorvît heye. Evana tev baxlî yê Qoçqayayê. Xilorvît weke ku. Xilorvît, Xilorvît weke ku gotineka Ermeniya ye. Erê wela. Gundê Ermeniya ye wisa wê derkê. Kes niha najîne wisa dûr de. Wala tê dijên. Na na yê Ermen hene? Na. Wek bijî hemwelatiyên Ermen tune ne wisa? Belê. Dest xweş ser çava ser sera re hatî dengbêjekî dengbêjekî ku wine dengî wî cara yekemîn li ser ekranên TRT Kurdiyê bibîzin wisa ne xelet im cara bê pêşî tê TRT Kurdiyê de bêjin wisa Belê. Te pêşiya vê yekê te qed li TRT Kurdiyê te dengbêjî negotibû. Min negotibê. Cara pêşî. Na. Ê de baş e. Ser çavên ser serê min re hatî. Xwedê ji te razî be. Dema ku meriv asta dengbêja dike tabî bê tizbiya wan çi ne tizbiya wî jî li cem wî ye. Îca ca ka were em hinek behsa Sasonê bikin bê ka xanim li wê derê çi dikin. Xwişka Muhsîne maşallah mala we ava be we gelek tiştên Sasonê hanî. Dema ku meriv behsa Sasonê dike ya rast hevalê me jî li vê derê wek bêjin di vîdeo vala me de jî rêz kirin. Çîlekê me Û hingiv em me bi nav û deng e. Xêr ev mesele li wê derê wisa bi nav û deng e, yanî hawaya me yan erda me bi bereket e. Wala ez jî wisa dibêjim, gelekî hawa wî xweş e, çiya bilind e, gul û çîçekê wî zêde ne, mewsîmê wî çar e, zêde ne germ e ne sar e. Bihar dibe ji xwe. Ev ê ku hingê bi ew dikin te diye mêşa ku dibin tînin dibin çiya çiyayê bilind Mereto mesela çiyayê me Mereto bilind e dibin ber Mereto gelekî hingivê me kalîtelî ye aslında yalnız nikabûne reklama wî bikin û patenta wî bikin hingiv zêde li wê çibe. Îcar çîlegê me jî ket faaliyetê. Çilek meha Temmûzê de dertê yan? Sê di nîsan û sona nîsan û mayisê de gulanê de. Sê cara jî hiltînin. Rîçala wî zêde bûye. Me jî got em we me li vir dawet kir, mala we azar carê ava. Me got em rîçala xwe bibin, şaranê xwe bibin. Esla teamê me pir in. Mewsîma wî pir xweş e. Sason çiyakî gelekî xweş e. Zêde jî teamê me pir e. Ama em me nikabûye em bibin bibêjin. Bastêqe, şaran e, rîçal e. Qehwe ye, şengêl qehwesî. Ez zarok bûm me li malê çêdikir. Ez çûm Urfayê gotin me li vir çêkiriye. Min got na wila me viya li memleketê xwe çêdikir. Yalnız me nizabû reklama wî bikin. Şengêlê me pir in. Darê wî pir in. Ez ê bise ez ê tişkî ji te re bêjim. Tana te behsa şarana kir. Te behsa gûza kir. Ana gûz, gûzên Sasonê çi ye ew ka wan çi ye? Mesela yanî dervayê wan, qaçilê wan wisa em bêjin tenik e yan tehma wî ew ke? Tehma wî û vîtamînê wî zêde ye. Yanî kakila wî ew ke? Hema gorî ewkê jî degij dibe. Mesela li alî bozika dibên vîtamîna wî araştirmîş kirine, vîtamînê wî îdî zêde derketiye. Qalikê tenik jî heye. Ê qalin jî heye carê meriv nikare bişkêne. Dar zêde ne? Çeşîdeke dar pir zêde ne. Ji xwe navê wî qabilcewz e. Ji gûzê tê. E, gûzê wî pir e. Par parikî ew bû zivistan derbas nebû pir. Weke bihar bihar wî çû zivistana me. Parikî kêmasî bû ama dîsa darê me pir in. Ji xwe nav û dengê Sasun gûzê wî heye. Ji qabilcewz tê. Ji wê derê tê navê wî. Bi erebî qabilcewz e. Cewz gûz e. Qabil çi ye? Qabil jî weke qebîla wê derê. He, qabîla gûza. Zemanê ewilê de nav wisa me hatiye heta îro. Qabîla eşîrê. Gûzê me pir in, kakilê me, hingiv, şaran li ba me bi vî qeydê çêdikin. Carê ez şaran taqîb dikim mesela ev ya bi şîreyê tirtirî çêkirine, bi dimisê nîne. Dimis zêde tê kelandin. Bi şîre ku çêdibe em dibên heqîqî şaran ev e. Şîre çi ye yanî? Şîre tirî ku digivêşin, mayela mîş dikin, dikelînin, hevîrê wî çêdikin, dikelînin û vana kakil derbas dikin, dikin nava pilora wî em dibêjin esîda wî. Bi erebî em dibên esîde, bi kurdî em dibêjin pilor. Ez bi xwe jî min alîkariya Jina apê xwe, mala apê xwe ku ez diçim gund ez dikim kêfa min pir tê. Ji tiştê berê re pir tê. Ez naxwazim wenda bim. Dixwazim daha zêde bim. Xwişka Mosîne, te ana te behsa şaranê kir, te behsa bastêqê kir. Te dî malûm e Midyada me, Mêrdîn Midya. Te dî li wê derê jî li Mehsertê wana gelek çê dikin. Bira ew dilê xwe ji me nekin. Bira ew dilê xwe ji me nekin. Her yek ew ka ya ayrî ye. Yanî li vê derê tiştê ku tê çêkirinê Ji ber ku em behsa coğrafyekî dikin, em nêzîkê hevdu ne, lê. Na ez dibêm memleketê me mesela Tiriyê reş pir e. Lê nav û dengiya wî, ji nav û dengiya wî ji ji ber ku doxaliya doxal e, naturel e em bêjin, mesela xwezayî ye, siruşt e û çêkirina wî jî cuda ye. Hevalê me, hevalekî me ji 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 Batmanê ye, niha li cem me jî dixebite Bayrem navê ye û Bernameyeka me çêdike ku ke ku şairanek heye ji min re got. Got şairanek heye ku zaf xweş e. Bi desta tê çêkirin. Ê min got ku wela tu bixwazî ez kîlokî ji te re bînim. Min got tamam bîne. Belkî ana min bitemaşe dilê xwe tu ji min nekî Bayrem. Hanî wellahî hema me gûza min di navê de min digot ya ku gûz di Kurd de hene yanî hema xistibûn navê. Ew jî bi desta çêdikirin. Lê ez dibînim ku gûzên yên Sasonê û Pilora wek bêjin şîra di nava ya bêjin ya dimsa tirî tameka cuda û rengekî cuda dayê. Ne wisa? Îca te got çiyayê maraton. Çiyayê maraton. Çiyayê me bilind e. Par va sê çar sal beriya niha ew geziyek li wir de çêkirin. Ez bawer im îsal dîsa planek heye. Heye festîvala jî dikin û hêdî hêdî vaye yanî zêde mêvan tên heta turîst jî. Ew kêfa me hat parîkê en ez zan miletî dî zane ku mere todaxî li ku ye, bilindayiya wî çiqas e. Ev xwe jî derneket me em gotiye ez ê derkevim. Em nêzîk çûme, di hezîranê de çûme, em ji serma dimirin, pir bilind bû, zêde sar bû, zêde parîkî zehmet e. Ev ê ku te diye daxciliq, ev ê ku kêfa wan tê, der tên ji bo kêfê, ji bo dîna dinyayê, dîna çiya dibînin. Pincarê me pir in. Çeşîda pincar. Pincarê me pir in ne mewsîma wî bû. Rastî. Tolik heye? Tolik li wê tune ama pincarê çeşîdê ku li Sasûnê heye li Batmanê tune. Bawer kî li alî Mûşê alî Serhedê çiya benzerê hev dike. Mesela pincara ku li Sasûnê hebe li alî Serhedê jî mesekir heye. Weke şêbisk, weke şeledema, weke kereng. Çeşîd pir e. Ez li Batmanê ku têm mesela diçim pazarê jî pincara ku li Sasûnê heye ez li Batmanê nabînim. Yalnız tolik li Batmanê min diye. He. Saeta te xweş. Keke Hesen tabî me behsa çiyayê maratonê kir. Belê. Xwişkam xwişkam tu ji tu ji çiyayî tê? Ez jî Sasûnî me, ji alî gundê Xiya me. Ji gundê Xiyayê. Xiya me û li wê mezin bûme. Li wê min gorev kiriye. Eşîreteke we heye? Xî ye. Xî. Keke Hesen, tu ji kî ji eşîrê? Tu jî xî yî. Tabî te dî xî bi ser çiya de, gundê me zêdetir li ser çiya ne. Mesela behsa maraton dikin, belkî tu jî qeder neketibî maratonê, çiyayê maratonê. Xwedê zane ez carekî cara derketim. Ha tu derketî? Ji bo seydê yan ji bo gerê? Wele mala camîrkî fena hazir e, çûm bûm misafir. Ser çiya ye mala wî? Erê. Quntara çiya de ye? Erê, Xwedê zane jî re dimên tingêt. Ê. Alî wa derbira çiya ye. Ê. Ê em çûn mala camîrkî fena hazira. Bi peya çûn yanî? Em bi erebê çûn û tiştî jî ca bi peyatî çûn. Bûn misafirê wa. Anîn me bixwin, zeb yanî baş bûn. Tu çi dikê tu bi debara xwe çi dikê kê Hesen? Mesela li çiya li gund. Belê. Tu li gund de dijî ji xwe. Belê. Gundê Hêştirê. Belê. Li gundê Hêştirê çi ye debar bi çi zêdetir bi debara xwe tê kirinê? Heywandarî ye yan dar in, cotkarî ye? Ê wele heywandarî ye jî û hê bi qantir a cot dikin, hêstir a. Hê heye ne sa? Hê bi wa cot dikin. Te qe cot kiriye? Belê. Kiriye. Û got din baxê xwe, mêwê xwe. Awsa yanî tişkî Ev e yanî. Zorlix e. Ev te got te got bax yanî tu behsa ew kê dike Mêwa. rez reza dikî. Eh. Mêw hene. Eh. Ê te hene bi xwe? Ê me bi xwe jî hene. Par çawa bû verim îsal îsal hêviya te Xwedê heye. zane par tune bû. Teyrî lê xist. Wow. Erê Xwedê Çek zane. hewa par wisa hênik bû ya wisa Xwedê zivistana dizane xeber zêdetir hebû. Teyrî lê xist nema. He. Îsal çawa ye? He îsal jî em ê şikirê Xweda bikin, em ê royê Xweda beglemîş kin ku Ev her tişt destê wî de. Ev niha ê me em çek wisa em hêla farqî ne wisa erd erdê me heye. Zan Belê. erdê me wisa rast e. Belê. Em wek bijîn me berê pembû davêt na cana ma Belê. gilgil filan bê wan davêjin. Belê. Cana bavê min digo digo çika here hafa erd ez çûm ez diçûm hafa erd digo ka lê binêre Qelen dertê derna yanî ji min re digot yanî digot qelenê bûkê ew ê derkeve de yanî verim baş e ne baş e yanî ca got qelenê zarûka derkeve baş e înşallah. Ewa Xwedê dizane qelenê kesî jî bi wê wî gundî dernayê. Derna zor e wisa hema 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 meriv xwe pê re mijûl dike yanî. Xwedê dizane yanê dibê bilbil kirine qefeza zêrî jî gotiye ay li min ay li min ma mileçetê min hêlîna min î kevir. Yanê ê me jî me têkin qefeza zêrî jî dîsa em ê bibên mamleçetê me. Çimkî ciyê ku tu lê doxmîş bûbî û tu tê de çûbî hatibî, kevirê wî, ava wî, topraxê wî, tiştê wî, yanê tiştî li pêş çavê te tiştî şîrîn e. Ez tiştê ku ji te fehm dikim. Belê. Zêra jî bidin te tê sa solê nedî weka ku. Ê xwediyê min dizane yanê wê bi qeydê te be. Tu fikirî weka ku te got wela zêr bidin min weka ku ez ê ez ê zêr bigirim te got he? Ev di heyraka ku bilbil wisa kiribe em ê jî wisa bikin. Ya Kek Hesen di me behsa dengbêja kir tu dengbêjî jî. Înşallah bi duayê Xwedê. Ceka Tu yekî ji me re bisitire, ji ser kezeba şewitî. Belê. Çê nabe? Dibe ser sera, ser çava. Ser çavê tenê te ji kîja bêjî? Kuro tu terî welatê xerîbe çiwa bim. Oho, tu rake mîkrofona xwe jî dixwazî? Çi nabe o mîkrofon ber tê. Nabe em hema wa bibêm ew ka me deymiş nake. Tu bi kêfa xwe ye ew wisa ew hewaya te hewaya te xweştir dike. Tu li min guhdarî ke. Ê ew baştir e ha. Dika kerem ke. Lolo kuro bibê tu wê terî welatê xerîb. Elê çê vê vê wa vê wê vê Elê çê vê wa vê Erge gava wîro mi cî mekanê dilalî ka dila kuro wela mi zaviyay Bira Xwedê tela mi tê xista tergî qere qûşiyê Elê le wa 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 babê we wê wê Elê le wa wa babê Erge gava wîro mi cî mekanê dilalî ka dila kuro wele mi zabiyay. Lêrê qîzê wele mi got li ku terbiyî Elo wer wê pe ve ve ya bê wê wê Lê wer wê pe ve ya bê Bê baba lê sim bo law ko Kura wele mi got cat neke Elê cat be be belaye Wê wê elê cat be belaye Ez bi qurba wele mi got bêder neke Elê tozê wê wê kaye Wê wê Elê tozê wê kaye Ez bi qurba mi goyro were el hinda mirûnê Kora wele qizbe te ve ve Elo Xwedê wê daye Va va Elo Xwedê wê daye Bê baba lê sem bo la ko Qîzê wele mi gote çev reşê Elê berî vê qorê Wê wê elê berî wê qorê Qîza mali xiraba mele mi got rave şê û şê biskê sar zibîye Qîzê welem seneniya ke vir dava elê bide be be dorê Wê wê elê bide ve dorê Qîza mali xiraba wile mi got rave destê xwe lava destê mi xîne Qîzê wele ez ê tevre bîne Elê darê bê bê zorê Wê wê Elê darê bê zorê bê baba lê sebebo la kom Kona welem gaga bayram ez bê mirem Elê yar sebebe bebo wê bê. Lê ya sebeb bû. Me got gava îro ez bimirim tu wê tirba min çêke. Kora welê derê hewşayê mala ba lê bavê wê wê xwe wê wê lê bavê wê xwe. Qîza mal xirab e wile min got rojê sê care were ser tirba min. Tu wê wîro keviya pêşa xwe bi kêlka min xe. Tu wê bêje lo miriya tu mirî de hezayê rehmê be lêl gara baba tu wî yî wî yî lêl gara baba tu wî yî bê baba Lê ya sebeb xeyr. Wallah ez tirsiyam. Min gotê heta sonê tê bêjî. Na. Ya kê kes e. Min bîra kir ez ji te re bêjim. Zanî te cara programa me program em çi dikin. Ez bawer im ez te berdim tê heta şeveqê ji tê bêjî. Yanî ji ber ku ji xwe ev çanda dengbêjiyê wisa ye yanî du roja sê roja bi hevdu re di lê wextê me hewqas tune ye. Cemê ku ê kilamê te û yê di sirê de wisa qulpek du qulp bêjî em ê wan qedê qene em zêdetir bêjin. Me jê fam kir. Ser serare. Ser ser nêşê. Maşallah te jî qe min guhdarî nekir te dewam kir ha. Ser çavare ser serare. Ser çavê te nêşê. Xwişka Muhsîne tabî Te li vê derê gelek tiştan te aniye ji me re. Ev el îşê, çatom. Xisûsî xanim dûr de ne, ne wisa? Xanim têne wê, jin têne wê derkê. Zarok tên, Zarok tên. Qîz tên, jin tên. Carê pîregê me yî, jinê me yî ku li malê siqilmîj dibin, ev ê ku 50 sal emrê wan jî heye tên, bebek çê dikin, dibên em parikî bîna me li vir dertê. Aktîvîtê me yê pir e li wê. Ev ê ku ji bo riyê zarokê xwe nikabûn herin qursa, me li wê qirêşî vekiriye, şey, çocuk oyun odası. Me vekiriye, zarokê xwe tînin wê derê, xoceyê me heye. Li wê pî jin tên ji xwe re li qursê elî şîn dibin û ev ê ku hîn dibin mesela sîparîş distînin wî peretî difiroşin ji ayla xwe re jî destek didin. Bîna wan der tê, kêfa wan tê, tev jin in, ji xwe re rehet in. Em pir spas dikin ji GAP'ê re ku vî proje ji me re vekir, valîlikê me re, ji qeymeqamê me re. Destegê wan pir bû, pir tişkî baş bû. Jin pir dernediketin, sosyal aktîvîte zêde tune bû li wê. Jin tev li malê diman siqilmîj dibûn. Memûrê ku dihatin jî jinê wan ku mesela ev xanimî bûn digotin em siqilmîj dibin, em nizanin em herin ku derê. Erê çiya çiya ye, xweş e, ciyê pîknîka heye ama vêga bi sar e nikarin derên jî. Ku me çaton vekiriye zêde jin tên, zêde rabet dibînin û car heye ez mesela sibê ro qedimar gunî wê çêbe min got ez ê ji wan re gorî wan îstek gorî îstekê wan eylencê jî bikim. Rehet tên. Tev dibînin ku jin in, kêfa wan jî tê li merkeziyê cîkî çarşiyê ye jî. Ewilê jin digotin em naçin çarşiyê. Vê gav ku tên parkî guhena wan jî ji wan re hatiye. Mesela Elîşî ku hîn dibin diçin mala wan jî kêf kêfa wan tê. Em sîparîşa jî li tînin. Me got îdî em ê rîçal li wê baxçê me zêde ne, çîlekê me. Me got îdî em ê wan jî bira jin çêkin, bi peretî bifiroşin. Ev ê ku zeviyê wan heye ez ji wan re dibêjim em bînin proje çêkin, çîlek baxçesî ji xwe re ew kin, rîçala wî çêkin, em bibin tanitimê, bibin bifiroşin, mala xwe re hem mala xwe rakin, zarokê xwe bidin xwendinê. Sağlıkçî tên, toplum sağlığı merkezî tê. Hinek jinê me pir şerm dikin, diçin mesela xestê, careyê dibên hocam em nikarin her derdê xwe bibêjin, em wan tînin wê derê, konferans salonê hemen hazir dikin, li wê ew dikin, bilgî didin wa, îşte ser kansêrê, ser eğitimê, ser bedena wa, ser îstîsmarê, ser aile içi iletişim. Aile içi şîdet, em dibên hûn çawa dikin, ev xwe jî aile iletişimcî me. Car heye ez sorunkî ku dertê ez dibêm em xeber din. Zarintiya me de me xeber nedaye nedaye weke ku dibê bîrîkmîj biye belilî bê zeman patlaq dide. Îca ez dibêm em xeber din, sorun gava ku sorun çêbû em dikarin xeberdanê em çözmîş jî bikin. Ev çatom ew e ku pir tişkî baş bû. Ez pir spas dikim ji GAP'ê re, Güneydoğu Anadolu Projesi re. Ji valîlgê me re, îl valîliyê me yê Batmanê, qeymeqamlixê me ew pir destekê wî heye. Heta fîrmakî me heye li wê dişxule. Em dibên ev qîzê me hinek girîşimcî hene. Înşallah bi raya Xwedê önümüzdeki hefte em ê ew bikin ji wan re. Girîşimcîlik kursî jî vekin. Min got hûn gava ku hûn bixwazin ser piyê xwe bisin hûn îşa bikin. Em heta sonê li pişta we ne. Ne ku el îşê em sadece hîn dikin. Heta sonê jî em ê li pişta wan bin. Barikî jinê me jî ser piyê xwe bikabin bisekinin. Ê tebî ku xanim ser piyê xwe bisekinin ew ê yanî ji ber ku di perwerdeya destpêkê yanî eğîtima pêşî didê dê ye dide zarok. Yanî ku dê eğîtimeka perwerdeyeka baş bîne ser piyê xwe bisekine ew ê wisa ji zarokê xwe hîn bike. Yanî ji ber ku tu dî em ana behsa berê bûna Keke Hesen mesela berê bûna ne telefon hebû ne teknolojî hebû. Behs dikirin digotin nizanim ya li nizanim li ku derê çi heye tiştekî digotin hişê meriva disekinî. Îdî ew tişt tev qediyan teknolojî ketiye nava jiyana meriva yanî. Ez 20 kîlometre 20 kîlometre rehmetiyê kalê min extiyar bû ez ê bem bi piya em du roj sê roja li rê diman em hê diçûn hê dihatin ha bi piya. Û diçûn ku derê? Em ji gundê xwe dihatin Qabil Cewzê. Dihatin Sasûnê. Hatin Sasûn. Belê. 20 kîlometre. Hûn peya dihatin. Bi piya. Hem de jî ku em dihatin me hinek tişt mişî ji xwe re distan, ew jî bi xwe re dibir gund. Bi apê xwe re ne wisa? Bi kalê xwe re. Bi kalê xwe re te dihatin. Kalê xwe re. Kalê te jî dengbêj bû nizanim? Apê min dengbêj bû. Kalê te ne? Belê. Kalê te nedigot? Na. Te jê re digot di rê de ji ber ku 20 kîlometre rê naqede yanî. Nedigot. Apê min digot. Apê te digot. Rehmetiyê apê min ê Şikirî ma. Belê. Niha em dibînin wisa rê û resmên Sasonê li hawayê de tev çiya ne. Belê. Çiyayeke wisa xweşik heye. Bi nêreka Keke Hesen tu ew keda dibînî? Çi çiyayeke wisa xweş e rêyê me çiyayê maraton em dibînin dîsa berf e. Her wext berf heye li wê derê? Hemen hemen her wext heye. Heye. Ev sona gulanê em ji bo sergîkî çûbûn ber Mereto gundek hebû em ji serma mirin. Bi zor em gihîştin Sasûnî ca germ bû wake havîn bû. Min got walla ema teamê wî jî pir xweş e. Meyveyê wî sebzeyê wî jî heye. Nizanim çiyayê Sasûn, hewa wî, îklîma wî, hêşînaya wî em dixwazin ku werin bibînin em nebêjin. Werin bîre bîr bibînin. Ew avek ji dûr de diherike. Wê avê nizanim gelo cemidiye. Hawe çeşmeyeke we heye, kaniyeke we heye ne wisa di nava merkezê de heye. Sêvegê, sêvek, kaniya sêvegê heye. Qey asla kaniyê me pir in. Pir in. Kaniyê esîl pir in. Ez jî çûme pir gund, pir jî kêfa min tê tiştê berê re. Car heye ê me yê mesela min el îşî Sala ewilê ku min qurs vekir hê min sorumluyê midûrlû nedikir. Min qurs vekir ez çûm bi ebê bapîra re. Min digot werin ew dest pê pêçiyê wey ewilê ku we çi çêkiriye ji min re hîn kin. Gîlî dikirin. Kaniya esîl zivistanê germ e, havînê zêde sar e. Mesela sarîcê wan heye. Zemanê ewilê herhalde Qatixê xwe danîne qatixê xwe min digot çima ev ke Weke buzdolabî. He, Eynî evê wekî ku buzdolabî. pez xwey dikirin, çêlek xwey dikirin. Belê. Îca qatixê xwe buzdolabî tune, rê tune, çok şikir vêga her tişt heye. Vêga erebe diçe pişt derê. Bavê min ew gilî dikin, dibêjin me ji bi bi pişta xwe mesela ew apanê me, eqrebeyê me ku gilî dikirin, wallah gelekî zor bûye. Bi pişta xwe ervana birine, bi hêstira birine. Ama vêga erebe Yanî Xwedê pêxember ji dewletê me razî be. Erebe vê gav çûne pişt derî. Belê belê. Ez ê tiştekî dijî bêjim Keke Hesen. Niha mesela tu zewcandî ne sa? Belê. Çend zarok hene? Nê hebin. Nê Xwedê wan bihêle înşallah. Xwedê ji te razî be. Ê me jî em wek malbatê em 11 hebin. Belê Xwedê emrê wa dirêj be. Xwedê ji te razî be. Li bölgeya me yanî zarok heqeten muhîm û girîng in. Aslında em dikarin bêjin Gotineka me Kurda heye, bêje zarok fêkiyên cinetê ne. E walla wisa ne. Yanî bê zarok malbatek çê nabe. Ji xwe meriv heyata xwe, jiyana xwe ji bo wan jî dide. Qet çê nabe. Ca, pêşiya ku meriv zaroka her wiha zarok werin dinyayê divê dawetek çê bibe yanî. Berê qelen hebûn Kek Hesen. Belê. Zan te bi xwe te qelen daye nedaye? Qelen me me daye. Lê ê me li me heram be, me nestandiye. We nestande. Belê. Niha, niha heye nizanim li wê derê mesela. Pir tune. Pir nemaye, ne? Pir nemaye, na. Pir nemaye, ema mesrefat zaf diçe. Mesref, ê tabi mesrefê zaf, daweta. Walla qelem vêga çok şükür milet ku xwendin zêde bûye, rê hatiye, eletrîk. Mire zana bûye. Êdî weke ewilê ew nakin. Qelenê zêde. Ew ji cîna re nebûye. Dawet ji xwe bi mesref e. Mal mal kî tu qurmîş kî tu mecbûrî tê eşya jî bistînî. Tu yek bi tenê wî jî tê bistînî. Ama ew qelenê zêdê zemanê ewilê ku gilî dikirin ew nemaye. Ez ê tiştekî dijî bêjim. Niha te dî berê dawetê me dun salonê filan bêvan tune bû. Na, aynen. Li ber li ber malê bûn. Wela kêfa min hê jî nayê ji dun salonê re. Ê me kesî ne. Em tevve gilîdar in. Lê xwe tê ku li me diqewime em dibêjin wela dun salonê rehettir e. Em tev sa dibêjin. Li me kesekî xweş nayê lê Ji bo rehetiye, ji bo ku rojek, ji bo ku 3-4 saet e. Belê. Li Sason çawa ye? Li gunda mesela hiştir gundê hiştirê hûn daweta diçin di saloniya dikin yan li ê ku kesê ku ber derî jî dike hene? Wella camêrê fena hazir e em bi xwe jî yanê ê xwe ber derî dikin. Ber derî dikin ne wisa? Ber derî dikin. Yani usûla kevin yanî. E. Deha xweş e û meriv gundiyê xwe, eqrebayê xwe tema diçe mesela rûtinê sehbet dike, ew dike ji xwe re. Ya zemankî ana ne xweş bûne. Zemankî diçûn di daweta mesela kilamê daweta digotin gênc mênc ji xwe re dileyîstin. Extiyarê yanê extiyarê gund jî ê ku ê ku mesela 50 salî bûye ew jî ew jî dileyîstin, 60 salî 70 salî jî hebû ku dileyîstin. Û dengbêj hebûn mesele yanî hebûn ku di daweta de mesele hetanî hetanî hema hema saet yek di do sisiyê şevê ku dengbêjî bikira mesele em 100 heb di odê de bûna me temama me devê wî camêrî di nihêrî. Tu bi xwe ketî dîwanê wan ne wisa dîwanê dengbêjan? Belê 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 belê. Ya tiştî zaf xweş bû. Tiştî zaf eşqlî bû. Yanî rûsipî hebûn di di civata de pêşîvan hebûn. Îro zor. Yaw kek Hesen ê wellahî tişkî ji te re bêjim. Belê. Awira te heye ya. Belê. Awira te min xistiye bin bandora yanî ez ketime bin bandora awira te ya. Maşallah sekineka te wisa heye weka ku te ana bêjî û Hoeew te ew kî te qiyametek bê derxiya li ser çavan re ser seran hatî. Di vê navberê de te dî Sason ji ber ku dereka piçûçik e zav van navçeyên me yên ku derneketine pêş mesela Batman her kes dizane dema ku meriv behsa Batmanê dike. Mesela Bişêriyê ji ber ku eşîreteka mezin heye li wê derê. Bi petrolê filan bêvan elbet nas kirine. Lê Sasona me zêde nehatiye nasînê. Ca Na. Me mîkrofonê xwe dirêjê gel kir. Me got gelo Sason bi girêdayê kîjan bajarê ye û bi çiyê xwe nav û deng e? Bê ka li heremê genc, zarok, jin, xanim, apê me bê ka wan di derbarê Sasonê de çi gotiye? Ka zanin gelo Sason bi girêdayê kîja bajarê û bi çi nav û deng e? Ka em li wan temaşe bikin, em ê li vê derê binivîsin. Sason bağlı kîjan îlê me ya? İlçe Batmanê ya. Sanırım Batman ama nizanim çî bi xwe meşhûr e. Batman bi xwarinê ya nake meşhûr e. Sason balî Batmanê ya û cihê wayî deverê xweş yê tarîxî. Yek nas dike Sasonê. Baxliyê Batmanê ye. Hingivê wê heye. Heme ereb in. Başka tişkî dî nizanim wila. Sason baxliyê Batmanê ye û Sason îlçeke zehf xweş e. Fêkiyê wê meşhûr e. Zebze meyweyê wê zehf xweş e. Hinarê wê mesele. Baxliyê Batmanê ye. Bi çî xwe meşhûr e Sason? Çîlek. Çîlekê xwe meşhûr e. Çîlekê xwe meşhûr e. Batmanê ye. Bi çî xwe meşhûr e? Hingivê xwe. Hingivê xwe. Ha. Balê Batmanê qurban. Bi çî xwe meşhûr e Sason? Wala bi çîlekê wê hene. Çîlekê wê hene. Erê wilo dibêjin. Wekî dî? Wekî dî wellahî ew çîlek hene pambûyê here ez dibêjim. Sason girêdayî Batmanê ye, merkez îlçe wê ye. Meşhûrbûna wê jî li ser petrolun yüzde yirmisi Türkiye genelî li Sasonê dertêne. Me ça got petrola ê 120 têna petrol meşhûr e Türkiye genel bütün Türkiye'yê. Gûs Türkçe dibên cevêz yek jî hingivîn. Belê. Sason bajarê Batmanê ye. Çiyayê wê meşhûr in. Xwarina wê jî meşhûr in. Îşt û köfteyê wê zeh rind e, zeh baş e. Batman e. Çiya xwarina wê. Batman e. Çi û meşhûr e? Çiyayê wî. Wala ez tam neçûme jî. Be tu neçû negerime. Ne negerime tam. Ji Doğuyê, Güneydoğuyê Batman e. Ji Batmanê ye. Çi û meşhûr e? Çi meşhûr e? Hinarî meşhûr in. Petrolê Sûrekî meşhûr e zaten. Sason Baxlî Batmanê ye û hingivî wî sibehî ye. Sason Batmana bağlı, güzî wî hingivî wî zeh meşhûr e. Sason Batman Baxlî Batmanê ye, güzî wî hingivî wî meşhûr e û merota daxiyê wî meşhûr e. Mesela fotoğraf arkadaşî bûne geziyê falan yanî tarî ewkî wî meşhûr in yanî baş e ewkî wî. Gezikî wî. Sason Balê Batmanê hingiviyê wî meşhûr e. Vî de gûzê wî meşhûr in. Cihkê xweş e, cihkê fotoğraf dikarin bêne kişandin. Sason Balê Batmanê ye, cevîzê wî meşhûr in. Sason Batmanê re baxlî ye. Çîleka wî meşhûr e, gûzê wî meşhûr e. Tiştê me yê meşhûr û hingivînê me bi gozê me van salê paşê jî çîlekê me gelek meşhûr in. Sason Baxliyê nû Batmanê ye. Meşhûr hingiv e û gûz e. Sason Baxliyê Batmanê ye. Sason bi gûzê xwe û bi hingivê xwe meşhûr e. Sason Baxliyê Batmanê ye. Sason bi çîleka xwe meşhûr e. Sason bi hingivê xwe meşhûr e. Çîlekê xwe meşhûr e. Ters laleyê xwe meşhûr e. Sason Baxliyê Batmanê ye. Sason bi çîlekê xwe meşhûr e. Sason Baxliyê Batmanê ye. Sason çîleka xwe meşhûr e. Li bajarê Batmanê ye, bi hingivê xwe û bi çiyayê xwe meşhûr e. Sason li bajara Batmanê ye û pê çiyaxê hingivê xwe. Sason bajarê Batmanê ye, bi çiyayê xwe û bi hingivê xwe meşhûr e. Sason Batmanê ye. Sason bi hingivê xwe, bi çiyayê xwe, bi rindiya xwe meşhûr e ya. Sason bajarê Batmanê ye. Bi çiyê xwe navdar e? Bi gûzê xwe û bi tiriyê xwe, bi sêvê xwe, bi çiyayê xwe. Tabî Sason bi hingivê xwe û em bêjin bi gûzê xwe û bi çîlekê xwe nav û deng e lê bi xweşbîniyên xwe mesela niha qeleya Sasonê em wê dibînin. Qeleya Sasonê ku di nava berfê de, di nava reşitî û spîtayî de qeten dîmenekî gelekî xweş dide xuyakirinê. Ê tabî me Sasonê xwe tê ku me basa Sasonê dike hinek wek bêjin yanî xwarin û sirûşt dertê pêşiya meriva. Ji Qaymeqamtiya Sasonê re jî em gelek spas dikin ji bo van dîmenên di ronê her wiha ji me re kişandin û ji me re şandin. Mala wan be. Ev van dîmena dîmenên niha ne yanî vê di sê roj berê hatin kişandinê. Îca xweşika Muhsîne me got gûz, me got çîlek, me got Hungiv. Belê. Niha em dibînin hinek tiştên dijî derketine wek bêjin rîçalên yên desta ku hûn çêdikin. Heqeten nav û deng in. Însanê me çawa in? Însanê me pir baş in. Yanî mesela em behsa bölgê dikin yan mesela em behsa em behsa Kurda bikin xisûsî tu dî mêvanperweriya me dertê pêş. Pir misafirperwer. Nasa? Wallah yanî Ev öğretmenê me yê ku ji derve tên, ev memûrê me yê ku ji derve tên, weke li wan xweyî dertê. Mala xwe vedikin, dilê xwe vedikin. Yanî rastî pir misafirperwer in. Hem gunda hem merkez. Em wî misafirperwerî mesela ku em dertên derve em nabînin. Na, em nabînin. Sofra xwe vedikin. Yanî heqeten jî di vî qonî de li Sasûnê re ez kelîmek nabînim. Yanî însaniyet heye. Pir. Belê. Pir zêde heye. Em naxwazin xerabe ew dibên ya değerlerimiz. Ew değerlerê me hê hene. Belê. Ê tabî divê van van degerên me divê em lê xwedî derkevin. Ne wisa? Divê meriv hînê zarokê xwe jî bike. Niha mesela ez werim bibim mêvanê te kekê Hesen. Belê ser çavê min re. Ez ana werim bibim mêvanê te. Belê. Tê wek bêjin mêvanperweriyeka ez bawer im mêvanperweriyeka baş tê nîşanê min bidî. Hungiv nizanim bi gelo li malê heye tine tê deynî ber min hungiv tê deynê nî. Em ê hungiv jî dênin berê te. Heye qovanê te hene li gund? Walla walla qovanê min hema bê giş tune. Ê gundiyê me hene. Ê gundiyê hene. Ê gundiyê me camêrê fena wezira hene. Belê. Lê ê me tune ne. Belê. Û bi Silmanê yanê alî gundê me wê de quralê wa bi vî awa ye. Yanê en tiştê rind ku di malê de çi be wê wê bînin bên mesele camêrê fena hazira be, ûret men be, melê camiyê be, camêrkî fena hazira be, misafirkî di rê de here wê di malê de bigerin en tiştê yanê deyerlî wê bînin bên dênin berê wî misafirî wê ew misafir bixwe û bi xêr bi silamet û bi însanetî ji malê derbas be. Ez ê tiştekî bêjim, me behsa te behsa însaniyetê kir. Belê. Li li ji Batmanê ez hatim Sasonê, erebeya me ku em pê re dihatin tekelê wê teqiya. Belê. Divê ji me jî xwe bigandina hewalan ya Batmanê. Belê. Navê de wisa zêde kîlometre tune lê ku erebe tune be meriv weka 20 kîlometre be jî meriv roja diçe. Li wê derê yek gencekî wisa 16 17 sal 17 salî bû. Belê. Di wir de em derbas li wir de ew jî derbas bû. Got li ber me sekinî bi erebeya xwe li ber me sekinî gencek e. Belê. Got li ku derê û çi xêr e? Min got wela tekerê me teqiya ye em ê xwe bigihînin ew ke min dest jê re kir ew sekinî. Wela ez dibêjim ancax 18 19 salî hebû yanî hê hê nû nû got min ew ka xwe ehliyeta xwe standiye. Belê. Got wela ji çim Batmanê. Me bir me danî Batmanê hewalaniyê. Yanî min wisa şerm kir ez jê re bêjim ya ka heq ez heqê bidim te. Hevalê me yek kêleka yek wisa biçek ew jî bi henek filan bêvan bû. Rakir got ya ji te re tu genc î filan bêvan evîna ew ke tişte xweş kir yanî got pere bidê. Got wela ez pere nabim. Ya got bibe got bibe tu çima pere nabî? Got li ba me got bavê min me tembîh kiriye. Gotiye kesekî ku di rê de ma Divê hûn pere jê nestên. Ha. Ya min got gencekî wisa, gencekî wisa vî vî emrê de vî tiştê hîn bûbe demek heqeten înşallah pêşeroja me wê xweş be. Ca xelkê Sason. Belê. Rih sivik e, rih germ e, mêvanperwer e me got. Belê. Ca ka tu kilamek jî bêje ji wê derkê. Ser sere û ser çavan. Ser serlêşê em lê guhdarî kin li te. Bê deba ero ero bero mi go ero rez beye Delê mejdere mîna enî cele cela edeşta Deho eyo eyo ev rewa enê Dema li xerab û rabe wele sibeye bîro delaliya De berxê xwe girtine bê bera enê. De ho eyo eyo xwe berda enê. Dema li xerab û wele miştere nedigot diyetê milê û me par qura xwe dêre negire nerevîne navê ji kela eyo eyo evê rewa enê. Dema li xerab û wele miştere digotî tê rave milê bi por qura Xwedê re bigire û bi revîne ba evê jer çar malê Eyo eyo ezî xanê. Debê ho eyo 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 Bê rebenê xwe gêlê perîşanê Deba ero rebeno mi gora be sibeye Ez ê bi kela rewanê diketim wê Eyo eyo bi şene şîrê. Dema li xerab û wele mişterê nedigotî tê milê û me por xwe ra Xwedê re negire wê. Eyo eyo ene rebî ene. Tê milê me pa xwe ra Xwedê re girtiye revaniya avêtiye kela vê rewanê. Dergûşa milê me îro sê ra û sê şevê wê ye nemêjandî. Hewî rebene zê maye di mal de di nava Eyo eyo ê li kanê. Dema li xerab û wele pêsîrê min tije şîrê ter bûne. Ez nexweş im ewî halê min ji berê. Eyo eyo e qetinî ene. De bê ho eyo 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 eyo. Bê rebenê xwe gê lê perîşanê. Saet xweş. Mala te ava be. Temaşevanê jan behsa Sasonê em dikin. Sasona me û ku girêdayê Batmanê ye. Çiyayê xwe yê maratonê her wiha bi gûzan, bi hungivan û bi çîlekayên xwe nav û deng e. Heqeten nav û deng e. Lê di vê dawiyê de wek êndî em navê hungiv jî em dibihîzin ji ber ku patenta wî jî hate standin. Wisa wekî di me behsa Sasonê bike, xwarinên yên wisa girêdayê Sasonê, bi xisûsî li Sasonê têne çê ji ber ku çandeke ereba jî heye li wê derê. Rast e, rast e. Wisa nanê xwarinên yên Sasonê çi heye? Mesela hûn malê zêdetir çi çê dikin? Wela ku dibe zivistan pirê wî xwarina bin erd pir çê dibe. Turşiya wî heye mesela bi goşt çê dibe. Ew zivistanê pir çêdibe, pir jî li zeviya datînin. Belê hemen hemen li Guney Doxê xwarin pir benzerî hev dikin. Nanê yaxlî li Adiyaman hebe li Sasûnê jî heye. Nanê kakile, nanê avrûn adrûne dibêjin. Rûn û yax bi hev dihelînin, şey bi ervan dihelînin û nanê sêlê benzerî hev dikin. Û goşt zêde çêdibe li wê. Pincarê me pir bol e, mesela biharê diçinin, zivistanê êdî hiltînin ewlê bertavê hişk dikirin, vêga dondiricî derketiye êdî parkî rehetî jî çêbiye. Xwarina bin erd ez dibêm, tûtû dibêjim, tûtû tirşiya wî ye. Tûtû çi ye? Navê wî bi erebî erebî tûtû dibêjin, ew pir meşhûr e. Kehkê me meşhûr e, bi dimisê çêdibe. Kehkê? Kehk, e. Çi ye ev kehk? Ew jî hevîr dibe. Û dimiz dikelînin, di tatlîkî wî ye gûz jî serê datînin. Zê gelekî xweş e min programa yemek de min wî jî özellikle çêkiribû. Waa. Ew kehkê Sasûnê ez zanim ku pir meşhûr e. Yek tûtûyê me, xwarina bin erd, xaşlame mesela goşt zêde li wî ew dibe heywan pir xwey dikin çêlek e, çiya ye. Goştê wî jî zêde xweş e. Min bi xwe jî îro birayê min li vir bû. Min ji Sasûnê heta vira goşt aniye. Welle? Ey maşallah. Xwedê xêra te mezin ke. Goştê bela ku çiya ye, bela ku heywan. Goştê peza ne yan ê çêlek e? Min ê çêlek anî. Ê peza vêga pir ew nîne dibêjin. Ama pez xweykirin li wê daha zêde ye. Belê. Te di nava axaftina xwe de xwişka Mesîne te behsa kizwanê kiribû. Ez rakim kizwanê di vir de. Te behsa kizwanê te gotibû darê me û kizwanê zaf in. Ew pir in. Ez zarok bûm jî diçûm gund li erdê de diçû. Sabûna wî çêdikirin. Zemanê pîrika min wan de sabûn çêdikirin. Vêga parîkî rehetî çêbiye, rê çûye, navê min elektrîk çûye, teknolojî ketiye mala. Parîkî tiştê berê hêdî hêdî sankî êdî kes tehdayî xwe nade tehdayî. Ama vêga qehwa wî pir dest pê kirine. Belê. Digotin sabûna ki ziwanê digotin porana weşîne. Aynen wisa ye. Wek bêjin ji bedena meriva re wisa nerm dike, wek nem dihêle. Por narêje. Yanî ku me dev ji van tiştên kevin me berda. Ya rast wek bêjin nexweşîn jî li me peyda bû. Rast e? Pir zêde çêbûye rast e. Cana diyam digot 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 kurê min porê xwe van şampuan mampuan ka neşo. Min digot diyam ez ê bi çi bişom? Ya digot sabûna kizwanê heye. Eynî wisa. Ca sabûna kizwanê heqeten evîna meriv wisa jî bi ew kê ji wek çerez jî meriv dixwane wisa? Belê eynî wisa Diqelînin wekê çekirdeka. Parîkî û tê qelandin jî tema wî zêde xweş e. Qawa wî jî mesela ku tê qelandin, tê kutan, qawa wî jî ji mîde re ev ê ku qehwe nikabe qet bixwe, viyar hed dikare bixwe. Tişkî ecêb e vîna. Niha awsa navê wê kizwan e. Wextê ku dibe sabûn dibe bitim sabûnê, wextê ku dibe qehwe dibe menengêj qehwesî. Menengêj qehwesî. Disa tişkî ecêb e. Û darê wî jî tên temandinê dibe fistiq. Dibe fistiq. Belê. Dikin ne wisa niha? Tabî. Tarê fistiqa jî niha li wê derê ez bawer im pêş ketine ne wisa? Heye. Team pir e li Sasûnê, li der dorê gundê wî. Gûz zêde danîne, fistiq zêde danîne çunkî çêdibe topraxê wî jî vêrimlî ye. Dirnêş wê gav datîne. Min bi xwe jî li çapan bahçesî. Dirnêş te diye dirnêş bi tirkî dibêjin böğürtlen. Em îca me wî jî dêst pêre do min bi xwe jî dihefî da min xwest li çaton baxçesî danî. Min got hêdî hêdî em jî li derdorê çatomê dênin misafirê me yî ku li derve de werin. Te got Sasûrî çawa in? Min got em misafir perwer in gava ku yek hat em dixwazin ku teamê en xweş çi hebe em wî bidin ber mêvanê xwe. Hem li gunda jî wisa ye, li merkez jî wisa ye, em bi xwe jî li çatom merkezî wisa in. Gava ku yek tê em hemû dikevin telaşê em dibên bira misafirê me mêvanê me bira bi serfinazî ji vir herin. Bira bi xweşî herin bizabin ku Sasûnî bi vî qeydê ye. Rîçala wek bêjin dirneşke ya jî rîçala dirîmoka, rîçala gûza, rîçala hejîra, rîçala çîleka, hejîra. Teamên gelekî nav û deng her wiha li Sasonê hene. Îro heta ku ji destê me hebû me behsa Sasonê kir. Di mêvanê min gelekî bi qedr û qîmet îro mêvanê bûn Xwedê ji wan razî be. Muhsîne Boz ku mudirê Çatona ya Sasonê û ser çava re hatî, ser sera re hatî. Spas dikim. Xwedê ji te razî be. Mala te ava be. Gotineke te dawî hebe ez karim bigirim. Wala ez heval heval ekîba min heye gelekî pir baş in. Ez ewilê ji GAP'ê re pir spas dikim ku ev proje li Sasûnê da qebûlkirin, vekir. Ev jinê me re rehetî çêbû hem el îşî sibê rowê rîçalê jî çêkin. Yanê em dixwazin zêde qazance be, zêde parîkî teamê me bira milet bi me bizabe. Ez ji GAP'ê re pir spas dikim. Valiyê me valîlikê me yê Batmanê, qeymeqamlixê me, belediye başkaniyê me Muzafer Bey wê ew ê jî bihata. Nisîb nebû. Têdî qonîkî hebû ji bo wî nikabû were. Û çatom ekîbiya xwe re pir silav dikim û ji Sasûnê me re, derdorê gundê me re. Ji we re jî pir pir spas dikim. We vî firsatî da me em hatin virê. Xwedê ji wan razî be. Xwedê ji te jî razî be. Ser çava ser sera dubare mala te ava be. Hesan Çelîk dengbêjê Sasonê ji gundê Hêştirê. Ew jî bi awaza xwe li gel min bû jî ser çavê min ser serê min. Xwedê pêxember ji te razî be çavê min. Înşallah. Temaşevanên hêja îro em hatin dawiya bernamaya xwe. Sibê heman saetê saet niha me li vê derê bin piştî bernamaya me ew ê bernameya Heyat û Sihet dest pê bike.